وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Hûn zanin ke ev konê teezî li ber devê deriyê me hema ye. Gerek em bi êşa hevdû zanibin. Hûn zanin ke ev konê teezî li ber devê deriyê me hema ye. Gerek em bi êşa hevdû zanibin, ehlê teezî gelekî diteebin. Sibehê zû neyên bin kon. Berî firavînê dişrabin. Camêra ji sibê heta êvarî istiqbala xelkê dikin, hûn jî êvarî gerkî nemînin, bela ew jî xwe piçikî bireyihînin. Mewaîdê kona bihedidînin, li ser kertonkê deynin û bi kon ve bieliqînin. Heger hûn wilo bikin, hûn tiştekî gelekî qenc dikin. Miriyê yekê îro dimirê, dinya li dorê digere, dinya li dorê digere. Hew zani wê çilo bike, ti lê dineri dile bike. Mesrûfa kon giş li cîkî û roja sisya li alîkî. Roja sisya a xêrê ye, çavê hinka li xwarinê ye. Her çêlekê bikir û şerjêk, xelefa te li Xwedê ye, xelefa te li Xwedê ye. Tu deyn dikê, tu ji ku tînê, wa çi jê ye? Xem ma kê ye? Ma ev dîn e, ev wijdan e, kesik bi êşa kesî nizane. Kesik nabê ev feqîr e, ev reben e, musîbeta wîna pir giran e. Ey gidî şêx û melê ku hûn ji xelkê re nabêjin. Hûn ê çilo cewaba Rebbê xwe bidin ku xelk wilo vê mesrûfê dabêjin. Û hûn gelî pêşkêşê malbata we çiqasî dayî dû va adata ka hûn ê me di kur derxînin. Rehmê li me bikin em ji we bihêvîn in. Em zanin hinik ji we zengîn in lê miletê we feqîr û mirîn in. Wella ez men'a xêra nakim û ez şerrê feqîra nakim lê ez dev davêjim kurtên pifîna ê ki çavê xwe berdanin firavîna. Yaho bê çi ji xwe fedî nakin. Ew zanin ku ehlê teezî bi war tey nakin. Lê ê wek me ez şair im, ez di vanê wilo dinabhirim. Ez ê qala ê wilo bikim heta ez wana li ber çavê we rej bikim. Heyf û xemîneta însan ku xwe bêqîmet dike ji bo gepik nan. Hek tu dixwazi ku tu xêrkê bike, tu heqê miriyê xwe li ser xwe eda bike, tu wek Xwedê û Resûlê wî bike, tê hinek perên feqîra bela bike. Belkî feqîrek duakê bike, Xwedê Teala cê miriyê te xweş bike û ez ji wilo pêv dûdirêj nakim û ez gotina xwe bêqîmet nakim û saeta we xwe ser vê guhdarî kirinê, Ve îlâ şerefin nebî ve îlâ ruhî el-Fâtihe me'ed-du'a.